Û dilê me jî hundirê me ye. Ge te qopi vekir, êkê werin derbasê bibin û wanokî. Dibe çaxa ku ruhê nepak ji mirov derdikeve. Yani em li vir dibînin ew ruhê nepak ji serî xwe ji wê mirovî derdikeve. Çima? Em bibin hava dibê dînî me gotî ana kitabê xwe dixwîne, dua dike, li mê dike, der dike û hava ha dibê gula la ji ber baştir bû. Ya jî wî din, wî milhed elmanî, filan feylezofî, filan alimî gotî ana bikin, wî ne rind bibin, baş bibin. Wana kir hew jî baş ma. Fe ji wê meselê xilas bî. Hew rihî ne pak digi wî da, derket çû. Ku da çû? Êkê çû bê tayb. Dibe ew di cihên bêav re derbas dibe, erdê hişk yanê yekê ku da here, vir da dare, wî da dare. Jin va vediger noka em ê pê re werin yanê çû derit hişk paşê jî dibe çi ku li rehetiyê bigere çû li rehetiyê digere yanê derbas dilekî din bibe lê nebiyekî û didiya ku derbas wê dilî bibe lê nabîne dawiye jî netîce tiştekî nedît êge çi bê wana hingî ew dibêje ez ê vegerim mala xwe mala xwe ew riha dibe nake biftile mala xwe yani dilî wê mirovî jê derketiye wê li ser xwe şoxilî û der û xilas bina rela holî min ku ji berê xweştir bîye û ev vira nakim exlaqî min ji berê xweştir û va vê xwedê exlaqî min pir xweş e ya jî dînî min av bigire li exlaqî min çiqasa xweş kirî û der yanî Fe artıq wê riha dibe kê vegerim mala xwe. Yê ku ez jê derketime îcar tê û dibîne ku ew vala melşitiye û xemilandiye. Te dibîne wê te wê hindirî dibîne wê dilî dibîne bûş e kesekî din tê tune ye û melşitiye yanî paqijkiriye pak e û xemilandiye yanî muzeyyen geschmückt bi almanî. Fe tê dibîne pir xweş e. Fe çi dike? Hema wana nokeviyê. Hingî ew diçe heft cinên din yên ji xwe hîn xirabtir tîne bo xwe û dikevine û li wê derê rû dine. Derê re heft rihnê heft rihnê din hîn ji xwe pîstir tîne û dikeve dikeve wê dilî, wê hindirî, wê însanî, wê mirovî. Tê de rû dinin. Fa em ê sakin filonî Ehme Welî de kî bîye tê sakê dibe ez ji vê tiştî xalos bîme û ez rizgar bûm û artıq exlaqî min baş bû. Nizam min vê kitaba xwend û ez baş bûm ya min dînî xwe dimeşînim û baş bû. Paşê fetrake tê here em ê sakin filan kesa ji berê xirabtir dike dîsa. Dîsa fitilî awo bere peyvek heye.